Kerem ke. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Baş can sahibi Xwedê ji te çawan baş. Belê kerem ke. Kerem ke. Belê. Na nakeve ber salat duha da. Yani qeza qeza ne û sünnet sünnet e yani. Bidî mo qezayê xwe jî bike û sünnetê xwe jî karê bike yani. Qezayê mo jî hebin mo karê sünnetê xwe bike. Belê. Ah, qenaata te wilo rûnişt bê ku bê qezayê min nînin nîne neke. Ah. Na mo neke. Na got piştî ku qenaata te lê rûniştiye got bê qezayê min nemane ê dev ji wa berda neke. Sünneta bike çêtir e. Sünneta ha ku tu şibhe bê şibha te hebê hingî dilê wê şibhê ji xwe bibe dilê xwe rehet ke. Lê ku piştî ku qenaata te lê rûnişt got êdî xilas in. Erê. Na na ana dizanî mo neke. Ne hewce tu bikî. Mo ji xwe re sünnetê xwe bike. De heger hinek qeza mabin jî ku heye mo jê nîne wê Allah Teala roja qiyametê bi wa sünneta wê derbas bike yani mo pê gunehkar nabe. Efû dibin inşallah. Na, ew wê de em nizanin. Na em wê derê nizanin. A. Êdî wê xwe Teala çenda bi çiqas ya kê ew wilo tiştekî wilo nîne. Na. Na. Na na tiştekî wilo nîne. Belê li Xelîla me. De ser çavar e. Belê rast e. De ser çavar e ehlen ve sehlen. Xwedê ji te razî. Oğul be, Xwedê ji te razî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و پسن هر جوی الله رب رب العالمین صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر مبن سید و سرور و ریزان و سروک می محمد بی علیه الصلاة والسلام و لسر مالبات و هیجا و حواله و گرنوی و صحابین و قدری الله تعالی جهاد و خبات و برخودان کرنا و لسر چقای گل پیره چو شپاوان مشن حتی روشا دامی حتی روشا قیامتی. گلی تماشوانه گلی خوشکو برای جا السلام الله و برکاته. متدب خیرات سر چوارات گلی تماشوانه اهلا و سهلا. یک دبیجه ما ez feqîrim gelo ez karim qirêdiyê bikişênim an na. Haram e, tu nikarî qirêdiyê bikişênî. Qet'iyen. Belê hevalê Muhammed Muhammed Xwedê ji te razî be ser çavara. Van hevalê got selam danan bê wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ser çavara tin gelî temaşevana. Belê û gelî temaşevana bi xêra xwe teliya xwe jî li ekrana telefonê bixin bila xêra we bê. Ji bo ku em têkevine keşfetê de û temaşevanê me bila zêdetir bibin ne 80 bê bila 400 500 600 bila zêdetir bibe gelî temaşevana. Hevalê İbrahim moderatorê me ji te razî be ser çavara. Aleyküm selam. Pirsa te fêm neke te dê wan hûn bêja qezayê. Li mêj bikê ma guneh an na? Mêja sibê mêja nîvro yan dî. Min pirsa te baş fêm nekir. Ya qeza li te hebin tu mecbûrî qezayê xwe bikî. Tu rabûyî li mêja sibê û gova tu di xew de maye roj derket. Roj derketiye li mêja ta sibê li te çû. Bi dest xwe re qeza bike. Nehêle heta nîvro. Tu çawa rabûyî got roj derketî li mêja ta sibê li te çû. Qezaya xwe bi dest xwe re bike. Nehêle heta nîvro. Çiqa tu bi derengî bêxê welqasî guneh e. Sûretê Cuma Di Qur'ana pîroz de sûretek heye navê wî dibê sûretê El Cumua. Yanî ji ber gotê de behsa li mêja înê dike, behsa roja cum'ê dike. Navê vî sûretî bûye sûretê El Cuma. Ka em ê vî sûretî ka Rebê alemê çi ji me re tê de dibêje emr û fermana dike, çi agahiya didê me em bi bîr bênin gelê temaşevana. Hûn jî bi xêra xwe parve bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fis semawati ve ma fil arz. Tişta di asîmana de heft tebeqe asîman û heft tebeqe erdê. Tişta di wa de tesbîhê Allah Teala dikin. Yanî dibêjin Subhanallah. Mana Subhanallah çi ya? Yanî em Allah Teala pak û paqij didêrin ji her eyb û kêmayî û noqsaniyê ku kafir nisbetî bal Allah Teala bidikin. Ew Allahê ku El-Melîk Milûkê hemû tiştî ye, mezinê hemû tiştî ye, xwediyê hemû tiştî ye. El-Quddûs ew Allahê ku pak û muqeddes e, pak û paqij e. El-Ezîz ew ê ku di milkê xwe de serdest e, karê bi hemû tiştî. Û El-Hekîm ew ê ku di sinetê xwe de di her tiştê ku dike xwedî hikmet e. Yanî tiştekî bê hikmet çênake. Qanûna wî ne bê hikmet e. Her qanûneke wî tiştekî ku emir kiriye, tiştekî ku ferman kiriye, tiştekî ku helal kiriye yan tiştekî ku heram kiriye, qedexe kiriye, yasax kiriye, her yekî hikmeteke wiha heye. Huwellezî ew Allahê ku be'ese fil ummiyîne resûlen minhum. Di nav komeke ummî nexwendevan û nenivîsker de ku miletê Mekkehê ew erebê bajarê Mekkehê miletekî ummî bû, nexwendevan û nenivîsker bûn. Di nav komek însanê wilo nexwendevan de Resûlekî ji wan şiyand yanî Muhammed jî yekî ji wan bû. Ne ji welatekî xerîb hate wê dê bû pêxember. Yekî got ji wî welatiya, ji bav û kalava wî nas dikin, aqrebayê hev in, mirivê hev in. Ew Resûl yetlû aleyhim ayatihî, ayetê Allah Teala ji wan kesan re dixwênê. Ve yuzekkîhim, wan pak û paqij didêrê ji Necaseta kufrê û şirkê yanî ev a necis in, a gemarî ne, a qirêjî ne bi kufrê û şirkê gemarî bûne, ev pêxember van ayeta dixwênê ji bo ku wan ji necaseta kufrê, şirkê xilas bike, pak û paqij bike. Ve yuellîmuhumul kîtabe wel hikmete. Û wa dielmênê kîtabê û wa dielmênê hikmetê. Tişta qenc ya baş. Naxwe Allah Teala li vê dê çi wezîfê didê Resûlê xwe? Divê ayetê Allah Teala ji wan re dixwênê. Wan pak û paqij didêrê ji qirêj û gemara kufrê û şirkê û wa dielmênê kîtab û hikmetê. No no. Êna xwe gelî alima, gelî mala, gelî şêxa, gelî feqeha. Wekî ku Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye alim warisê pêxemberan e. Ê heger bira em xwe waris bibînin, heger bira em bixwazin bibine warisê Pêxember aleyhîsselatu weselam. Ê bêna xwe Pêxember aleyhîsselatu weselam çi kiriye, wezîfa wî çi bû dibê ku em jî wê wezîfê bikin. Ayetê Allah Teala hemû dixwend. Êna xwe dibê ku em jî bixwînin. Yanî Pêxember aleyhisselatu vesselam ayeteke ku nexwendî. Ji milet veşartibê, ji hinek însana serok û mezina û kafir û zalim û taxûta veşartibê heye? Na. Gotiye ez vê ayetê nabêjim wê hinek lewmal min bikin, wê zerara dunyewî wê bigihê min yan wê menfîet ser min qut bibin. Na. Ê dibê naxwe gelî alima heger hûn bixwazin bibine warisê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku hûn jî ayetê Allah Teala ê Quranê û wan hikmetê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî wan hedîsê ku gotî bê sansorkirin, bê meqeskirin, bê ku em embargo dêne ser wa dibê ku em hemû bixwînin. Nebê wela wê hinek bixeydin, wê Ne li hesabê hineka bê wê loma li me bikin, wê nav û dûvika me ve bikin yan wê zerarekê bidine ênne serê me yan wê menfîeteke dunyewî ji ser me qut bikin û nekin. Dibê ku em a çi dikirin? Wa dielmandine kîtabê. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam millet dielmandine kîtabê. Nexwe dibê ku em jî millet insana bielmine vê kîtabê. Bê sansor û bê meqes. Ve in kanu min qablu lefî zalalin mubîn. Muheqeq avana berê a di dalaleteke rêşaşîtîke eşkere de bûn. Yanî ya Muhammed beriya ku em te bikine Resûl û Pêxember, beriya ku em Quranê ji te re wehy bikin, beriya ku tu van ayetê me ji wî miletî re bixwînî, berî ku tu wa pak û paqij bikê ji wê necaset û gemara şirkê û kufrê, berî ku tu wa biemînê vê kîtabê a dalaletê de bûn, dalalet. Naxwe mana vê çi ye gelî Mislimanan? Yê ku xwe ji necaseta kufrê û şirkê pak û paqij neke û van ayetê Allah Teala biya wan neke, neke serê xwe de guh lê neke, ew dalaletê de ne. Kesê ku ji Quranê dûr be, ew dalaletê de ne, rêşa şikê de ne. Ha îro alema dinyayê miletê Rojhilata Navîn bi yek carê ji Quranê dûr ketine. Bi yek carê ji Quranê dûr ketine. Erê em Quranê bi devê xwe dixwînin lê me Quran nekiriye anayasa. Di tu dewletekê de Quran ne anayasa dewletê ye. Yönetima wê dewletê ne bi Quranê ye. Yönetim wextê ku ne bi Quranê bê ji wê dewletê re ji wî miletî re nayê gotin dewleteke îslamî miletekî misliman. Ew millet wextê ku Quranê nekê hakim, nekine anayasa, nekine qanûn, ew e di rêşaşîtî û dalaletê de ne. Wa axerîne minhum lemma yelheqû bihim. Û hineke dî jî ku hê negihane wa ê pey wara ew jî dalaletê de ne. Yanî Allah Teala Muhammed ne ji wî însanê wan însanê wî wextî tenê re kire pêxember. Şiyand bi Resûlî di nav qewmekî ummî nexwendevan û nenivîsker de gowa bielmêne kîtab û hikmetê. Hineke dinê û hineke dî jî guhê negihane wa piştî ware wê werin ji ware jî Resûl e yanî heta qiyametê Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxember e ji hemû însanan e. Huwel ezîzul hekîm ew Allah î ezîz e yanî ezîz yanî di hukmê di milkê xwe de karê bi hemû kesî karê bi hemû tiştî. Kes nikare zora wî bibe. El Hekîm her tişta wî xwedî hikmet e. Bê çawa Allah Teala di kaînatê de tiştekî bê hikmet çênekiriye. Eynî wilo qanûneke wî ye bê hikmet nîne. Ana Allah Teala meze çavê me daniye vir. Meze çav li vê dirê ne. Ji vê deverê xweşiktir û çêtir û qençtir cihê çav nîne. Yekî got bê wela em ê va çava ji vir derxin bi dereke dî ve monte bikin tune ye. Yani yekî got bê wela profîlê vî însanî xweşiktir û çêtir em ê bênin nikarin bênin. Mîsal yek mîmarek, muhendizek apartmanekê, daîrekê çê dike projekê siba yekî dî tê projeke ji xaniyê wî daîra wî xweşiktir û spehîtir projekê girê didê. Odê wê, mutfaqa wê, odekê wê, balkona wê, hewşa wê, nizam çî wê, pencerê wê, deriyê wê. Projeke xweşiktir çêdike. Yani erebe yek îro wê erebekê çêke tu mêzênê saleke dî modeleke xweşiktir, markeke xweşiktir te dî çêdikin. Eynî fabrîka mesela fabrîka Mercedesê ya ku sala ewil ereba ku derxiste piyasê û ya 10 sal berê û ya îro ne weke heba. Her carê şeklekî xweşiktir Pirojeka xweşiktir û çêtir derdixine piyasê. Mercedesa ku îsal derkete piyasê ew model tu dimêzênê heyveke dî, du heyvî dî, saleke dî yeke ji wê xweşiktir û çêtir derdixine piyasê. Newlo her carê kêmayîna noqsanîne wê dibînin, yekî dî tê dibê wela bila projeka halo bê, nava wê erebê halo bê, şekl û şemalê wê tîpê wê di derve de bila halo bê me de xweşiktir çêdike. Lê însan ji roja ku Allah Teala wî çêkiriye û heta niha însanekî ku bê wela ka ez ê heyra modeleke desta meza bila ev dest modela wî bi şiklekî dî bê. Ev serî, ev çav, ev guh, ev bêhvil, ev ziman, ev lêv, ev birh, ev por, ev neynok, qelb, gurçik, kezeb, ling, ka ez ê modeleke xweşiktir çêkim nikarê çêkim. Newno. Bê çawa mesela ev pirteqalî, ev hinar, Ev sêv. Ev. Ji roja ku Allah Teala çêkiriye wiha ye û bi milyona fêkiyê ku em nizanin ji vê xweşiktir însan karê mondaliyekê, pirteqanekê, sêvekê, hinarekî çêkê xweşiktir ê karê nikarê nûno. Bê çawa ji va sinetê Allah Teala kes xweşiktir ya bila yek derkeve bi heyra ev hinar heta niha kêmaya wa ev wezê hinarekî ji vê hinarê xweşiktir ez ê çêkim. Ez ê pirteqaneke mandalîke ji vê pirteqanê xweşiktir çêtir vîtamîna wê, tama wê, zewqa wê, rengê wê, bêhna wê ez ê xweşiktir çêbikim nikarê çêkê. Bê çawa di vana de qusûr nînin kêmayî nînin. Allah Teala xwedî hikmet çêkiriya. Eynî wilo qanûnê Allah Teala jî xwedî hikmet in. Kesek ji qanûnê Allah Teala çêtir qanûna nikarê derxî. Mîsal Allah Teala gotiya ê go diziyê bike çi zilam çi pîrek destê wa jêkin. Ya were ji bo go dizî neqewmê di dinyayê de. Malê xelkê newê dizîn. Cezayekî ji vî cezayî çêtir bide çêka. Qanûnê dinyayê ew qa ji bo dizî newê kirin ceza derdixin ew cezayê ku didine diza nabe çareserî. Hepse tijîne ji diza. Dibe em ê wa heyvekê du heyva salekê du salekine hepsê de deqine diziyê nekin derdikeve dîse diziyê dike. Dewletê dinyayê naxwazin ku kuştin di nav wa de çêbibe. Yek yekî bikuje. Ji bo hemû wa gotiye kî kê bikuje em ê wî ceza bikin. Ceza anîna. Yê hineka 10 sala hepis dine wa hineka 20 sala hepis dine wa hineka 40 salî 50 salî cezayê hepsê dine. Dibe ku tu yekî bikujî em ê hilqas cezayê hepsê dine wa. Ya welqa ceza dine xelkê jî û hê jî Kuştas navê ew ê hevdu bikujin. Dewlet wê dewlet yê wê hepsa tijîkê ji qatila rê namênê wê carekê efûkê derxê wa berdê wê dîsa di nava salekê de wê ew wî bikujê ew ê wî bikujê wî dîsa kine hepsê de natirsê. Mezena ti carî Ji bo hepsê kes natirsê, nabê wela ez filan kes nakujim lê ez ê keme hepsê de. Gava qîma xwe anî dibê bila ez 100 salî di hepsê de birizim ez ê çim wî bikujim. Heyra nekuje filan bêvan tê kevê hepsê de dibê ez birizim jî min qîma xwe bi hepsê tênê. Lê Allah Teala çi cezayî didê diza? Allah Teala çi cezayî didê go yekekî bikujê? Divê gava te yek kuşt. Yekî yek kuşt dibê ev jê werê kuştin. A go zanibê ew ê werê kuştin naçe kuştinê nake. Go zanibê destê wî yê di vir re jê bê naçe diziyê nake. Mesela zamanê ku İslam hakim bû di zamanê Pêxember aleyhissalatu vesselam de û di zamanê her çar xelîfa û piştre heta ku İslam hakim bû dizî tune bû. Kesî newêrî bû kêm cana yek dokek dizî qewimiye. Kesî newêrîbû kesî bikujê. Zanîbû ku ew jê werê kuştin ne neçû. Nikarîbû bikujê. Fêm bû? Kesî zina nedikir. Zanîbû ku ê werê kuştin zina nedikir. Kêm yanî yekî ku carekê kuştane ew jî dihate kuştin êdî kesî newêrîbû kuştinê bike. Careke tenê yek diziyê bike em destê wî di vir re jê bikin. Êdî kesî dî nema diwêrê ku herê diziyê bike. Êdî ê nezan û ehmeq dibê qey gava îslam werê şerîet werê bibe hakim wê dî ama destê xelkê wê jê bê. Her roj 100 heb 200 heb 300 heb însan wê destê wa werê jêkirin wê dî hemû kes wê mênê bêdest. Wê seqet bin bêdest bin na Kes diziyê nake. De careke tenê yekî dizî kir, ew yek me destê wî jê kir û me da televîzyona û me dinya alem pê hesand, êdî li wê dewletê kes nema diwêrê diziyê bike. Fehmû? Ê ana dewletê dinyayê hemû jî Heps û zîndanê xwe tijî dikin ji diza û ji qatila rê namênê careke dî wat birdin. Ji xwe gava êdî xalê wî hakim û sewcî û zilamê wî miletwekîlî û baqan û serokwezîr û filan hebin di derekê de xwe bigihênê wa wê çend qurûş pera bidê wa wê ji xwe nayê girtin jî. Werê girtin jî di vî derî ve kevê û deriyê dî ve derkevê. Tamam. Zalike fazlullahi yu'tîhi men yeşa. Ev ya fadl û kerema Allah Teala ya, bixwazê bidê kê wê bidê wî. Wallahu wallahu zul fazlil azîm. Allah Teala xwedî camêriyeke mezin a. Êdî ana Allah Teala'yê behsa van alimê Yehûdiya û behsa alimê filaha wê bike. Pêxember de aleyhî selatu weselam evan alimê filaha, alimê Yehûdiya ku bi Tewratê û Încîlê zanîbûn ew wesf û ku Muhammed aleyhî selatu weselam Allah Teala di Quran ê di Tewrat û Încîlê de ji wan re gotibû gotibû Muhammed pêxemberê min î axîr zeman yekî wiha ye wiha ye wiha ye nîşanê wî ji wan re Û gava êdî Muhammed hat aleyhissalatu vesselam êdî va alimê filan û Yehûdiya zanîbû ku ev ew pêxember e. Û lewra wesf û nîşanê wî hemû eynî weke ku di Tewrat û Încîlê de digot dîtin. Lê belê pê emel nekirin û îman bi Muhammed neanîn, êdî Allah Teala behsa wa kir wa şibahan de çi ku weke. Ku meselul-lezîne hummilut-tewrata Mesela wayê ku Tewrat li wa bar bûye yanî elimîne Tewratê û simme lem yehmîlûha pey re pê emel nekiribin yanî bi Tewratê zanin lê bi Tewratê emel nakin. Malum e ku bi Tewratê emel kiribana Tewratê ji wan re digot îmanê bi Muhammed bênin. Dibe mesela vana kemeselil hîmarî weke mesela wî kerê yehmîlu esfaran ku kitêba dihilgirê. Ana kerekî ku barê wî hemû kîtab bin. Ew ker ji wa kîtaba feydeyekê, îstîfadekê dibînê yan nabînê? Nabînê. Ya barek kîtab, kîtabê textoriyê li wî kerî bike. Ew ker wê bê textor. Kîtabê matematîkê, barek kitêb, kîtabê matematîkê li wî kerî bike. Ew ker wê bi elmê matematîkê no. Ê sinet, ê fizîkê, ê kimyayê. Ê dînî lê bar bike na elmê jî. Yaw ew ker barê wî kîtab bê çawa feydê jê nabînê ker e. Dibê ev alimê yehûdiya jî go bi Tewratê zanin lê pê emel nakin. Wan ayetê Tewratê di wesf û nîşanê Muhammed ji miletê xwe diveşêrin û îmanê bi Muhammed nayînin, dibê evan alima weke kera ne, weke kera. Weke wa kerê ku barê wî kîtab. Bî'se meselul qewmillezîne kezzebû bi ayatîllahî. Ev orneka ku Kesê ku ayetê Allah Teala li vir rêt qulibênin yanî vê Quranê qebûl nakin, mesela wa orneka wa ornekeke pîs a. Allah Teala wa kire weke kerê. Ku van alimê Yehûdiya û alimê filaha jî wilo. Alimê filaha jî bi Încîlê zanîbûn. Allah Teala di Încîlê de wesf û nîşanê Muhammed gotibûn û pê emel nedikirin. Allah Teala guavana weke keran e, ker. Kerê ku barî wî kitêb bê. Eynî wilo êdî gelî alimê Îslamê. Ev ayet erê behsa alimê Yehûdiya dike. Dibê dîwaro ji te re dibêjim bûkê tu fêm bika. Yanî alimê Îslamê jî got bi Quranê zanin û êdî pê emel nekin, wan ayetê Quranê veşêrin, hineka veşêrin ji bo menfîeta xwe deqene dunyewî menfîet ser wa qut nebe yan belakek ji teref zalim û taxûta ve newê serê wa. Got bê wela ez vê ayetê behs nakim. Ez vê ayetê di cimaetê de nabêjim. Ez vê ayetê li ser televîzyonê nabêjim. Ez vê ayetê di înternetê de nabêjim ser Facebookê, TikTokê. Ez vê ayetê li camiyê nabêjim. Heyra çima tu nabêjê? Divê ku ez bêjim wê hinek bixeyidin. Ê naxwe tu jî bûyî weke wa kerê ku barê wî kitêb in. Ey alimê Îslamê. Got tu jî ayetna Allah Teala sansor bike, sansor. Yanî meqes bike. Yanî embargo dêne ser wa. Tu bê wala ez vê ayetê nabêjim. Yaw tu çima wê ayetê nabêjî? Wala wê meaşê min qut bibê. Wê min ji qedro bavêjin. Bela kê serê min. Yê min kine hepsa da. Ez ê werime kuştin. Nizam çi filan bêvan. Ê naxwe tu bûyî weke wî kerê ku barê wî kitê min. Tu jî bûyî ew. Fêmû? Tu jî bûyî ew. Ayeta di Quranê de behsa li mêj û rojiyê em ê bêjin. Lewra kes pê aciz nabe. Ayeta behsa hec û zekatê em ê bêjin kes pê aciz nabe. Ayeta ku dibêj cîranê xwe re qenc bin em ê bêjin kes pê aciz nabe. Ayeta ku dibê ji dê û bavê xwe re qenc bin em wê bêjin kes pê aciz nabin. Ayeta behsa serjêkirina qurbana em ê bêjin. Wele hinek pê aciz bin evan ateîst evan kafir a ya dibê çi hûn va heywana dikujin wehşet a. Dibê ev eyda ku heywana tê de bigirênê dibê ew ne eyd a. Dibê çawa eydeka heywana tê de qetil bikê. Yaw hey kafir no ê naxwe hûn goşt naxwin. Hûn wa goşta weke patata, weke pîvaza hûn ji binê erdê derdixin. Ma naxwe hûn goşt naxwin. Hûn weke marola û kelema bi erdê ve şîn didin. Ma hûn goşt naxwin hûn ji hemû kesî bêhtir hûn goşt dixwin. Ey kafir no. Hûn wî goştî ji ku dê tênin? Ê? Lê belê ayet nin hene gava tu bêjî wê hinek pê aciz bibin. Ji bo ku aciz nebe, meaşê min qut nebe ez wa ayeta nabêjim. Weke çi? Ayeta behsa taxût a. Ayeta behsa hakimiyet ji Allah re. Ayeta behsa ku Allah Teala qebûl nake. Kesê ku ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzama çêke ew dibe taxût, ew dibe îlahê sixte, ew dibe Reb. Mana la îlahe îllallah wextê ku ez bêjim. Ez bê kafira fila û yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Ya niha va roja min vîdeokek çêkir. Ha ew vîdeoa niha ku min îro min bar vekirî tê dibê çi? Dibê ey ehlê îmanê filih û yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Ayetê behsa cîhadê. Ayetê behsa taxûta. Ayetê behsa hakimiyetê. Ayeta ku dibê şirk zulma mezin a. Wextê ku ez wa ayeta bêjim wê hinek bixeydin. Ê ji bo ku ji min nexeydin ez wa ayeta nayên me ser ziman. Ez ê xwe jê re ker kim. Embargo, sansor dên me serê. Êdî Allah Teala dibê hûn dibine weke wa kera, wa kerê ku barê wa kitêb in. Êdî ey alimê Mislimana, heke hûn nexwazin ev ayet li ser we carî bibe, dibê ku naxwe em çi bikin? Em ayetê Allah Teala û hedîsê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam hemûa bê sansor, bê meqes û bê embargo dibê ku em van ayeta bêjin. Nebê wela meaşê min ê qut bê û qedra min ê ji min çê û nizam wê çilo bê wê çilo bê. Ayetê Allah Teala nefiroşe, neveşêre. Nede du quruşê dinyayê. Fêm bû? Mîsal, ayeta ku behsa îçkiyê dibê îçkî pîs e sinetê şeytana xwe jê dûr bikin em dixwînin. Li camiya jî tê xwendin, di televîzyona de jî tê xwendin lê bi kêmayî tê xwendin. Hedîsa behsa îçkiyê ku Pêxemberê aleyhissalatu vesselam behsa eraqê dike em dixwînin lê bi kêmayî em dixwînin. Mîsal, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê çi? Dibê laneta Allah Teala li wî kesî bê ku eraqê vexwê, ê ku eraqê divexwê, ê ku difiroşê, ê ku diesirênê, ê ku hemaltiya wê bike, ê ku neqliyata wê bike. Em ê bêjin ê ku eraqê divexwê laneta Xwedê lê bê, ê ku difiroşê laneta Xwedê lê bê, lê ê ku çêkiriye fabrîqa wê Û ew serok û mezinê ku îmze kiriye ruxset daye gotiye bila fabrîqa Iraqê çêbê. Îro fabrîqeyê Iraqê destê kê de ne? Ev fabrîqeyê îçkiyê hemû yê dewletê ne newlo. Ê kî çêdikê? Ê ew mala derdikeve ser televîzyonê dibe Iraq heram a. Dibe îçkî heram a. Di camiya de jî dibêje, televîzyona de jî dibêje ser çava. Ê kê îçkî çêkiriye? Ê dewlet çêdike de behsa dewletê jî bike newêrê bêje. Zina dibê heram e, dibê zinayê nekin. Di camiyê de dibê zinayê neke. Ê îro zina serbest e, qanûnê beşerî ewan serok û mezinan zinayê serbest dikin. Ê heta kerxanê ruxsetê diyê de û wa pîreka di wê kerxanê de dişixulênê û ew zilam wa pîreka di kerxana de difiroşin û esker û polîsê xwe dênê ber devê kerxanê nobetê digirê. Vergiyê jê distênê. Ya ê go zinayê dike herama ser çava. Ê go îdî bînayiya kerxane ava kiriye ruxset kiriye ew kiyê dewleta. Ê de behsa wê jî bika ez newêrim behs bikim. Qumar dibê qumar pîs a. Ê tamam qumar îro bi destê kê ya Milli Piyango, Super Toto, Super Loto. Ava nayê kê ne dewlet çêdike. Eva dewletê bi destê xwe qumar, Milli Piyango teşwîq dike. Û êdî bi hezara tiştê wilo. Zina serbest e. Çilo serbest e? Yanî kurekî nezewicî, qîzeke nezewicî, bê zewac, 15 salî bê, 16 salî bê, 17, 18, 19 salî bê. Di ortaokulê de, di lîsayê de li ser îş û fabrîqê sevgiliya bi xwe re çêkê. Bi sevgiliyê xwe re rabin rûnin hevdû yanî weke jin û mêra bi hemle jî bê sevgiliyê xwe serbest e yanî. Bavê wê keçikê nikare pê de bixeydê got bê wela ev keçik çiwe bi sevgilîkî xwe çêkiriye û pê re rabe û rûniştiya ew kur Bavê wî kurî nikarê şeqamekê li kurê xwe bidê û bavê wê keçê nikarê şeqamekê li keça xwe bidê. Bê nîkah, keçik qîma xwe bênê herê sevgiliyê xwe re rabê û rûnê û zinayê bikê serbest e. Ew bav bixeydê bav sûcdar dibê. Bav wê ceza bixwe. Dewletê wî ceza kê. Heta carekê zilamek tê malê. Zilamek diçê malê gobayek keça wî kurikek aniye malê û pevre zinayê dike û rût. Tê keça xwe û wî kurkî rût zetim dike. Ew bav şeqamekê li keça xwe dike. Şeqameke tenê ha şeqamekê. Yanî zav malek bavekî zehf binamûs e. Şeqamekê li keça xwe dike keç diçê gilhê wî dike. Keç diçê gilhê bavê xwe ceza dixwe. Bav ceza dixwe. Ê de kayî were safî ke. Were û safî ke. Zina serbest, zewac yasak. Do were. Demê nazê niha wê vîdeoyê şanî wekim gelî temaşevanan. Ben şimdi kendi kızımı korumayıp da ben bir tokat attın diye bu cezayı hak etmedim. Haksız yere verilen bir ceza. Kızına tokat atmanın bedelini para cezasıyla ödeyecek. Zonguldak'ta yaşayan temizlik işçisi babanın 10 kızıyla mahkemelik olduğu olay geçen 1 Mart'ta yaşandı. Sabah uyandığımda bir erkek bir evde çırılçıplak vaziyette yatarken yakaladım. Kendi odasında. Çıktığımda ayakkabıları görünce mecbur kendi odasına baktım. Öfkesine yenilmedi, soğukkanlı davrandı baba. Çağırdım yanıma niye böyle yaptın diye. İstemeyerek oldu dedi. Bu hırsla ben bir tokat attım. Baba olayın orada kapandığını sanıyordu ama öyle olmadı. Kızı karakola gitti, kendi isteğiyle ilişkiye girdiğini söyleyip tokat atan babasından şikayetçi oldu. Soruşturma başlatıldı. Genç kızda cebir ve darp izine rastlanmasa da savcı babanın alt soya karşı basit kasten yaralama suçundan cezalandırılmasını istedi. Baba hakkında 5 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Genç kız iki duruşmaya da katılmadı. Mahkeme babaya 740 lira para cezası verdi. Mümkün yok ödememe. Buraya ben zaten 220 milyon kira veriyorum. Elektrik suyu aldım 850 milyon. Temizlik işçisiyim. Ve bu parayı ödeme imkanım yok. Ödeyemem. Belediyede taşeron firmada temizlik işçisi olarak çalışan baba karara itiraz edeceğini söyledi. Bu ceza gereksiz bir ceza. Gerekirse içeride yatacağım yani. 3 ay 4 ay neyse yatacağım. Ama ödeme imkanım hiç yok. Wa dît. Bav tê malê, Kızımı korumayıp da yani bir bav tê malê got keça wî û kurik e sevgiliyê wê. Hatiye malê, kurik aniye mala xwe. Diçe mêzênê gobayê kur û keç her du rût, rûp û rût. Çi dike ya bav şeqamekê, şeqamekê li keça xwe dike ya şeqam ya subhanallah, subhanallah şeqamekê. Şeqamekê li keça xwe dike. Na bavekî zehf bi namûs e. Şeqamekê li keça xwe dike. Keç diçe gilhê bavê xwe dike. Dewlet wî ceza dike. Ya kurê te zinayê bike, keça te zinayê bike û tu nikaribê şeqamekê lêxê kayî de bû çi? Kayî dî bêja wî bavî ew keç çawa anî wê wê sewiyê. Baş e kontrolê we hene? Gelê temaşevanan gelê xwişk û biranê jal qusûrê nemêsêne telefonek ji min re hat divê bû ku ez herim. Erê. We dît. Yanî wî bavî ew keç wilo mezin kiriya, aniye dereceke wilo ku ew qîz rehet rehet sevgiliyê wê heye û rehet rehet cesaret dike ku sevgiliyê xwe bêne malê û pevre zinayê bike. Ev ne cara ewil e. Ev ya ku cara ewil e. Aniye malê. Ê ka êdî li derve êdî bê çiqasî her ro. Mezin e zina serbest e. Lê zewac yasaq. Ku ew qîz na 18 salî bê û herê bizewicê yasaq e. Ya 15 16 salî dortoqlê de di lîsayê de ser îş û bir û dera dinê sevgiliyê xwe re zinayê dikin. Çima serbest e? Çima bi kêrî zinayê tê? Çima bila bi kêrî zewacê newê? Qîza 15 salî, 16 salî em nabê ila bila mecbûrî bizewicê. Lê wekî ku yê bi sevgiliyê xwe re rabe û rûnê sevgiliya ji xwe re girê, ê nexwe bila bizewicê bi helalî. Ew kurê 15 16 salî em nabê bila bi zorê bizewicê. Lê wextê ku wê kê sevgiliya xwe re bi kevçikê re rabe û rûnê zinayê kê, ê kêfa wî zewacê re tê, ê wekî ku bîra zinayê dibê bila zinayê nekê bila bizewicê. Dibê wala qîzek piçûk a. Ê çima piçûk e çima zinayê dikê? Wekî ku bîrê na a piçûk e çima naxwe bîra zinayê dibê? Ka were ev hevalê ha. Hevalê ya xizû. Hevalê ya xiz. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda tu çanê tu başî. Kerem kam. Gu maşallah çi vazı ta xweşem hemî guhdarê te kin ha. Ana ser çavê min re ehlen ve sehlen. Xwedê şo razî bî. Sevan eşe maşallah tu heqî qise dikî herkes wê te nika heqî qise dikî Seyda. Allah Teala meş heqî qut neke inşallah. Amin inşallah. Seyda me pirsa kişte bikiya. Belê kerem kin. Seyda niho jina mu bime mut ku sey jina xwe bişû. Vega jin û mêr karin yanî gava mêr bimire jinik bê ezê wî bişom yan jin bimire mêr bê ezê bişom karê lê muhta ku mecbûrî bê yanî ku kes tune bê yanî kes nîne ku mesela wê jinikê bişwê jinik nînin ku pîrek nînin yan hene fêm nakin welhasil zilam mêrê wê wê bişwê çê çê dibê. Erê yan mêrik bimrê kes tune ya. Tu zilamek nîne ku wî zilamî bişon. Hingî jina wî karê bişwê. Erê. Seyda mesela ke vesiyet gotiye mesela ê tu me bişî ez jî tam belke nezanim seyê Em wê vesiyetê em nayêne. Em ne ya ne mecbûrî ew her vesiyet mu nayêne cih. Lê cana vesiyet kin bê ku ez mirim cenazeyê me filan deverê. Ya ne mecbûr im wê vesiyetê bên me cih. Her wesiyet em ne mecbûr in bêne cih. Erê. Wesiyet kirbê jî em biya wesiyeta wê nakin. Gopî hineke dî gava ne mecbûrî bê bila zilam wê neşbê. Tamam Seyda. Ya di du jê pirsa min ya di du ez te bikim. Kerem kan. Seyda mesela mu ibadet ji Xwedê re dike, ibadetê mu ji Xwedê re ne lazim in. Peki tişta ji Xwedê re lazim çi tişt e acaba? Allah Teala re tiştek ne lazim e. Ev ibadetê ku em dikin ne ku yanî ji Xwedê re lazim e haşa. Yanî ana ev ibadet ne weke ana tu çê şirketekê, fabrîqekê tu dişixulê, gava tu wî îşî dikê, te dît menfîet li xwediyê wê fabrîqê dibe ne wilo gava tu îşê wî dikê Menfîetek li wî dibe ku tu îşê wî nekê. Mesela pamboyê min di nav erd de ya. Findiqê min bexçê min î findiqa heye. Fistiqa heye. Ez bi tenê nikarim wan findiqê xwe kom bikim. Emele tên wan findiqa kom dikin, wî pamboyê min diçinin didine hev. Gavan wî pamboyî neçinin ew pamboyê min hemû wê di nav erd de mênê, wê baran lê bike wê bê xisar. Wî îşî ji min re dikin menfîeta min tê de heye û menfîeta wa jî tê de heye. Ev li me îbadetê ku em ji Allah re dikin yanî Allah Teala dibê filan tiştî bike filan tiştî neke. Ev ya ne ku menfîet li wî li Allah Teala dibê menfîet ji me re ye. Allah Teala em xuliqandine şiyandine vê dinyayê em ebdê wî ne ku emrekî li me bike bê filan tiştî bike yan filan tiştî neke. Ti zerar Ne li Xwedê dibe ne menfîet li Xwedê dibe. Yanî însanê dinyayê hemû a qenc bin. Weke Pêxember aleyhîselatu weselam a qenc bin. Ti menfîet li Allah Teala nabe. Û însanê dinyayê hemû weke şeytan a pîs bin. Ti zerarek li Allah Teala nabe. Fehmû? Îhtîyaciya Xwedê nîne Allahu Samed. Mana Samed îhtîyaciya Allah Teala bi tiştekî tune ye. Yanî menfîeta wê ji me re ye. Tu bike tu Allah Teala ji razî dibê. Erê. Û tu nekê Allah Teala wê ji te bixeyde û zerar li te. Seyda. Belê. Em lê dirinin çevra me de genc zaf hene mesela mêj nakin, taat nakin, tu bêjî o bike, bêjin te ji xwe li min tinin, yanî te here cennet ez diçim cehennemê, mesuliyet ser murad be hinga be. Erê em ê ji wan re bêjin û êdî ew dikin nakin me ne tu ji wa ye. Lê gava em serê xwe ji wan neyêşênin guneh stû me de jiyan. Misahne girat Xudan. Min got guneh ji warê ya. Gava em nebêjin guneh ji me re jiya. Ha, tamam. Ha. Şevat emine xer, hayırlı yayınlar. Çavara, oğul be ehlen ve sehlen. Çu. Kavela Şîrîn. Hevalê Şîrîn û. Şîrîn. Şîrîn nehat. Înterneta wî zeîf e bawer ke. Yan jî înterneta me zeîf e. Şîrîn. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Havale Yunus. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Gotiye tağut çiya? Tağut çiqa kesê go qanûnê Allah Teala qebûl neke û zidê qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêke. Heddê xwe derbas bike. Yanî tiştan ku ne heqê wî ye têxê destê xwe de. Yanî çiqa îlahê sixte û Rebbê sixte. Çiqa ê ku dawa qanûnçêkirinê bikin ewana taxût in. Divê ku em va taxûta red bikin, em înkar bikin. Erê, erê. Gelê temaşevan em xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Temaşevanê me kêm bûn, bûne 50. Çima temaşevanê me kêm bûn? Gelo înternete zeîfa an ji çi ye gelê temaşevana? Wallahu la yehdil qewme zalimîn. Allah Teala qewmê zalim hîdayet nake. Qul dibêje ya eyyuhellezîne hadû. Ey wanê ku hûn bûne Yehûdî. In ze'emtum ennekum ewliyâ'u lillahi min dûnin nâsî. Hege bira hûn îdîa dikin hûn dibê em weliyê Allah Teala em dostê Allah Teala na ji xeyrî însana. Yanî însan ne weliyê Xwedê ne em tenê weliyê Xwedê na. Ê de naxwe fetemennewul mewta. Mirinê bixwazin. In kuntum sadiqîn. Heger bira hûn rast in de mirinê bixwazin. Fêm bû? ولا يتمنونه ابدا تجار يابان يهوديا مرنê naxwazin. Bima qeddemet eydîm bi sebeb go tişta go destê wa rê kiriya. Yani bi sebeb wa gunhê go destê wa kirî Nikarin min nêbixwazin, ew bi xwe jî zanin. Belê male wa tev de ava Xwedê ji we razî bê ê ku qasî qeweta xwe teliya xwe lekirana telefonê dê Xwedê ji we razî bê ê ku nikarê jî tişt nabê Xwedê ji we razî bê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka bila kî kamerayê bişênê ew Ridwan e. Ka wele Ridwan. Seyda şev baş. Ser çavanê min sen. Çawî Seyda tu baş î? Baş in canım sağ olun çavanım baş. Oy tu sax bî wala jî baş. Xwedê ev programê de zehf kêfa me jê re tê min dixwest ez te bibînim dengê te bikim. Ser çavanê ehlen ve sehlen. Navê min Redwan e. Kerem ke. Ser çava tu ji ku de yî? Ez ji Mêrdînê me. Ser çavanê ehlen ve sehlen. Oy tu sax bî ser çavê. Ya min gozê pirsekê ji te kim Seydayê min. Belê. Ya wê rojê em çûne ser mezarlixê. Belê. Yek miribû em çûn aqrebakî me bû. Erê. Vêca ev alema hatî hemû porê we vekirî bûn ev jinkê ha û hemû ev lingê we hemû niza çi li wa bûn şerwalê teng li wa bûn. Ev çê dibê wele çê nabê. Ya vêga ev rûtbûna ku tu dibêjê a servekirî bûn, cilê wa teng bûn, ev heramî û gunehî ne di nav mezelikê tenê de heram e guneh e. Yanî li her deverê ferqa herambûna wir û ya li sikakê, li dawetê, li bazarê, li daîrê, li vir û dera dinê, li mêvandariyê nîna. A eynî qîz, ew qîza ku tu dibêjê bi wî cilî diçê mêvantiyê jî, bi eynî wa cilê teng bi wa tayt û mayta servekirî diçê mêvandariyê jî, diçê dawetê jî, diçê bazarê jî, diçê nava sûkê jî, diçê gezmaxê jî, diçê hemû devera ê tê wê yê werê na mezel jî. Li hemû deverê weke hev heram a. Yanî ne ku Allah Teala gotiya di nava ku hûn çûne nav mezela destmalekê bavêjine serê xwe bi henekî ha halo ew jî ha halo nîvê pora wan li derve ya ê hema wê jî nede serê xwe. Erê wella. Yanî ha halo pora wê halo ye ha. We dîtiye cana hinek hinek cana ba pîrekê rot û tazî di yanî a servekirîna îdî wê hene ba tirbekê te dî çi dikin destmaleke bi henek ha halo tavêjine ser serê xwe nîvê pora wa halo xuya dike û çin yanî mana vê çi ye yanî wekî dî ne li wê dirê ferza yanî jî gune li hemû devera guneha erê li hemû devera herama. Erê wala wilo. Erê. Û Seyda pirseke dî min îşte kirba. Belê. Ya gonhayek ev tizbih tizbih evê gonhayek çêdikê yek çe yek çi bêje Subhanallah Allahu Ekber kîjan yek bêjî? Yaw ana sû piştî her limêjê sû sê cara Subhanallah, sû sê cara Elhamdulillah û sû sê cara Allahu Ekber miho bêjê baş e. Û tu çi zikirê dî jî bikê bêje. Ya û niza û nizanê Qur'anê bixwênê ew dikevê ji dêlayê de wela nakevê ji dêlayê de. Yaw na nakevê şûna Qur'anê de lê her lê her yekê xêra wê bi serê xwe yanî xêra zikir tişteka û xêra Qur'anê tiştekî dî ye yanî. A wala min jî wilo digot, digot belkî bikeve ji Qur'anê de min got nizanim ez ê ji Seydayê min pirsim. Na na nakeve nakeve ji her yekê her yekê tiştek e yanî. Ha wala rast e. Pirseke dî ez ê yeke sonê ji te bikim. Bêje. Ya kurekî me heye zehf harbûniya dike û nasekinê. Hema 24 saeta çê û tê bazê û xwe li va hêta dê nizanim çilo. Emrî du sal û nîv in. Ha. Ne xwe teala wî saleh kê, xwe teala wî qenc kê, baş kê. Wey tu sax bê Rabbî. Normal e zarok in, zarok wê hêtrekiya kin. Îşê zaroka ew e, îşê zaroka hêtrekî ne. Zarok bila xwe bi wê devera bidê. Seydayê min. Zaroka we zarok dibe ku nesekinin, hinekî alîtiya bikin. Ma zaroka ku weke robotekî bisekinê ma ji çi re ya? Wellahî xebera te. Bes û hê Zaroka we ku cihê xwe de nesekinê, wê dê wir bebilîzê herê wir herê deradî wir de bikê. Yanî normal a. Ev ya ne tiştek a. Seydayê min hê û hê zimanî neva bû zimanî çek pê ve heye ku neve bûyî bi heta niha. Du sal û nîv e. Na, ev normal e. Hinek zarok heta sê çar salî jî zimanê wan navebê. Ew ê vebê. Lê sebir bikin, ecele nekin. Wê vebê. Bila zehf li ber televîzyonê nemênê. Zaroka ku zehf li ber televîzyonê mênên, ewana yanî zêde pêş ve yanî mizekaweta wa û zimanê wa zû çênabê. Ew zarok gêjomêjoyî dibin. Çiqa mob zaroka re bilîzê û moba re xeber bidê çêtir a. Zaroka ku wilo weke robotekî li ber televîzyonê bisekinê ti ji wî zarokî çênabê. Ha wala rast a. Ha. Te seyda tu sax bî Rabbî û ez kêf xweş bûm gelekî bi dengê te rehmel dê û bavê te bas min ê pirsek ji te kir bak hat ji kû dê bû yaw. Ez Xelîla me Xelîla. Ha ser çava ser serê min. Ser çavê. Tu sax bî Rabbî ser vî dengê te û em gelekî kêfxweş bûn tu sax bî Rabbî. Şeva te bimêne xweş. Oğur be xweş te Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ben havale gu nu hatine. Divê dixwazim ku xêra bikim lê zilamê min iznê nadî. Ya tu jî biya mêrê xwe bike. Dilê te wilo dixwaze dîse tu xwediyê xêra xwe yî. Tamam. Dîse tu xwediyê xêra xwe yî. Te niyet kir û çê nebû dîse tu xwediyê xêra xwe yî. Yanî ji perê zilamê xwe bê izna wî nede. Û perê te jî bin tu karê bidê yanî. Me de suretê Saf ayeta sêzdeha xilaseka suret. Rabbê alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîna. La tetevellew ji xwe re nekine serok û mezin. Qewmen wî qewmê ku xezîballahu aleyhim ew qewmê ku Allah Teala xezeba xwe li wa kiriya wa ji xwe re nekine serok û mezin. Qed yeîsû minel axîretî ku ji axiretê ya bêhêvî ne. Kema yeîsel kuffaru min eshabil qubûr bê çawa kafir ji xweyê tirba ji miriya bêhêvî bûna bê kafir çawa dibê mirî sax nabin Avana jî ji axiretê bêhêvî mana, hêviya wa di axiretê de nîna. Ha va qewmê wilo ku Allah Teala xezeb li wa kiriya, wa nekine serok û mezin ji xwe re. Fêmû gelî temaşevanan. Erê. Qul dibêje ya Muhammed ji van kafira re Innel mewte lezî tefirrûne minhu Ew mirina ku hûn ji berê direvin, hûn ji berê baz didin fe innehu mulaqîkum Ew mirin wê bi ser we de werê. Suma tayre toraddûne îlâ alîmil xeybê we şehadetî. Hûn ê wene vegerandin bal wî Allahê ku bi xeybê jî zanê û bi tiştê li ber çav û tiştê ne li ber çav hemû zanê. Feyunebbiukum bîma kuntum te'melûn Çiqa tişta ku we kirî wê ji we re bêjê we filan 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 tişt we kir. Yanî wê hesabê wê bo birê dîtin. Û ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Îza nûdiye lissalatî min yewmil cumuatî Wextê ku roja înê ji bo limêjê hate gazîkirin Fes'ew îla zikrillahî Bazdin bal zikrê Allah Teala ba. Bazdin bal zikrê Allah ba. Wezerul bey'a û dev ji ticaretê û kirîn û firotinê berdin. Bazdin bal zikrê Allah Teala ba. Zikrê Allah Teala çi ye? Bîranîna wî, kîtaba wî, Quran zikrê Xwedê ye. Got di camiyê de roja înê di xutbê de zikrê Xwedê werê kirin. Yanî behsa Allah Teala werê kirin. Ne behsa siyaseta beşerî, laîqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzm werê kirin. Zikrullah werê kirin. Ne zikru dewle, zikru siyasa, zikru demokrasî, zikru laîqliq û ilmanî û zikru komunîzm û zikru siyasetel beşerî. Zikrullah. Ha zalikum eveya ez ji we re dibêjim xeyrun lekum ji we re çêtir e în kuntum ta'lemûn heger hûn zana bin ev ji we re çêtir e. Feîzâ quziyetus-salat wextê ku limêj xilas fenteşîrû fil-arzî bela bibin ji xwe re ser wê erdê webtegû min fezlillah û ji xwe re ji fezla Xwedê, dana Xwedê, kerema Xwedê, camêriya Xwedê ji xwe re bigerin. Yanî tîcaretê bikin. Wezkurullaha kesîren û zehf zikrê Allah Teala bikin, leallekum tuflîhûn, muheqeq hûn ê kar û qezencê bikin. We îzâ ra'ew tîcareten ew lehwen, wextê ku evane tîcaretekê dibînin yan leyîstikekê, xefletekê dibînin, înfezzû îleyha, baskî ve diçin, we terekûke qaîmen û te bi tenê dihêlin. Qul dibêje ma indallahi tiştê li cem Allah Teala xeyru minellehwî we minetticara. Tiştê li cem Allah Teala ji leyîstikê jî çêtir a û ji ticaretê jî çêtir a. Wallahu xeyru raziqîn Allah Teala qencê ê ku riziq didê. Ev kengî ev ayet nazil bû? Rojekê Pêxember aleyhîsselatu weselam li ser xutbê de bû, li camiyê xutbe dixwend. Ew pêlek bû. Xela bû, li bajarê Medînê xela bû. Yanî xwarin û genim û nan û felan xwarin nemabû. Êdî hinek çûbûne dora Şamê etariyê, kerwanê tîcaretê. Kerwanê tîcaretê wextê ku hat, êdî ji bo ku xelk bi hatina wî bihesin li erbanê dixist. Li erbana. Nîşana wî ew bû. Gava li erbanê dixist xelkê zanîbû ku va etar hatiye. Tîcaret, karwanê tîcaretê hatiye. Di wê kêlîkê de jî sehabî li camiyê di xutbê de ne, pêxemberê me xutbê dixwînê, hinek sehabiya baz da. Ji camiyê derketin ku em zû herin lê hê xwarin xilas nebûyî. Yanî ew genim û ew nan xilas nebûyî em jî behra xwe em hinekê bikirin. Hinek çûn hinek man. Êdî Allah Teala ev ayet nazil kir. Got wextê ku tîcaretekê dibînin yan leyistikekê teyî li erbanê jî dixist ew erbane leyistik bû. Diçin bal va û dewlek tenê dihêlin şipiya. Êdî ji wan re bêje tiştê li cem Allah Teala çêtir e ji wê leyistikê û çêtir e ji wê tîcaretê. Allah Teala ê ku rizq didê qencê ê ku rizq didê Allah a. Yanî rizqê xwe ji Allah Teala bixwazin. Netirsa, nebe wela ez ê dev ji nimêjê berdim, ez ê zû çime bi tîcaretê ve. Êdî mêzena gelî mala, gelî alima. Heke heke mala li vê dî hûn li min guhdarî dikin guhê xwe bidine vê ayetê. Gelî mala, gelî alima, gelî şêxa. Mesela avan hinek sahabiya ji bo riziq dev ji li mêjê xutbê berdan yanî xutba pêxember guhdarî nekirin û çûne ticaretê got em zû herin behra xwe bistênin. Û pêxember wilo şipiya hiştin. Allah Teala got ji wan re bêje tiştê li cem Allah Teala çêtir a. Û yê ku rizq didê Allah a. Çi naxwe hûn jî nebêjin em jî em mala dibê ku em ji vê ayetê ders bistênin. Em zehf vê ayetê rojê îna dixwînin. Alim, mala. Heyra em jî dev ji tişta ku Xwedê û pêxember gotiye em dev jê berdin. Em bê wela deqene meaşê me qedrwa me ji destê me neçê. Em dev ji zikrê Xwedê berdin, ava em dibine weke vê. Heyra ji meaşê xwe netirsin. Ji rizqê xwe netirsin. Ew tiştê li cem Allah Teala, ew ayet û hedîsê ku Allah Teala şiyandî, ew zikrullah, ew zikrê Allah Teala çêtir e ji wî meaşî, ji wî qedr wî. Ê ku rizq didê Allah Teala ye, ne filan kes û bêvan kes in. Çêtir e ji wê tîcaretê. Çêtir e ji wê qedrê û ji wî meaşî. Ê ya ditirsim hedê ku ez vê ayetê bêjim, ez vê ayetê bênime ser ziman, wê meaşê min qedrwa min ji destê min çê. Ez nagihême wê qedrwê. Ez nagihême wî meaşî. Ê heyra ma tu wî meaşî difiroşê bi wî tiştê li cem Allah Teala. Ev tiştê li cem Allah Teala. Wê ayetê bêne ser ziman. Bila Allah Teala ji te razî bê, çêtir e ji wî meaşê ji wî qedrûyî. Êdî ne meaş û qedrû tenê. Yanî ji bo ku axilem meaş ê îdî em behsa meaş dikin. Yanî melayê ne meaş. Mesela ez ne melakî meaşdar im. Cîranekî min heye texsiya wî ereba wî heye. Ê min texsiya min nîne, ereba min nîne. Heta xaniyê min jî nîne, ez jî di xaniyê camêrekî de me. Belaş gotiye têkeve xaniyê min de. Û ereba wî jî heye. Ji bo ku car nane min li ereba xwe siwar dike, ereba xwe dê destê min dibê here îş û karê xwe pê bike û ez têxistime xaniyê xwe de. Ew kes û yekî dî pevra di dawekê de xirûcireke wa çê bibe ser meseleyekê dawekê û ez mêzenim ev însanê ku cîranê min ereba wî heye û cana ereba xwe didê min el ereba min el ereba wî siwar dibim ez dibêzenim ku ew wî neheq e ew ê dî ew ê xerîb î mafdar e heqlî ye Got ez bê wela ez bê filan kes tî neheqî wê xeyîdê îdî nema min ereba xwe siwar dikê wê bê ji xaniyê min jî derkeva ava naxwe ez bûme ev mesela min ew ayeta Allah Teala mifrot ha bi wê car cana got min ereba xwe siwar dikê mifrot vêya got heyra bila te li ereba xwe siwar nekê bila te ji xaniyê xwe derxê wê Allah Teala dereke dî be wê rizqê te bidê te. Ew tiştê li cem Allah Teala çêtir e ji vî tiştî. Ayetê Allah Teala nefroşe bi çend quruşê dunyayê. We fêm kir? Elhamdülillah. Ga hevalekî dî bila werê bila werê. Ka bila bi werê mêma kî ye çi kesek e. Selamu aleykum xal. Aleyküm selam. Bele min got çend pirsî min hene ke destûr hebêz pêş. Wala bawer ke sualê te ne sualê xêrê ne hema Belê belê Eda ez Tu çima xweşanî me nakî? Ez di qulka xwe ciya te nim kewat kurê min. Terbiyesiz ey terbiyesiz. Ha mezin hûn ev kafir ha hûn ev in ha kafir. Mezin Allah Teala dibêje dibê wel kafirûne hum zalim bê kafir zalim in. Bê we innemel muşrikûne necesun bê muşrik necis in. Ava mezin necaseta we devê we re diherikê. Ava gotina Allah Teala hate cih. Mezin hûn kafir in hûn necis in hûn e pîs in hûn e genî ne. We dît? Ha hûn ev in ha hûn kafir hemû ev in. Allah Teala dibê innemel muşrikûne necesun. Çi di nava însanî de bê ew derdikeve derva. Ha hûn jî bibînin yanî car carna ez vayê halo genî û pîs ez musadê didime wa a deqene hûn bi çavê xwe pîsîtiya wa bibînin. Ha kafir ev in ha. Însanê ku îslamê qebûl neke Dînê Îslamê dîn qebûl neke hemû kafir in, kafir hemû zalim in a pîs in û kafir muşrik a necis in. Allah Teala dibê înnemel muşrîkûne necesun. Muheqeq muşrik necis in. Bê çawa sa necis a, beraz, wehş î necis a, a genîn a, ew nê wa dibînin. Meze kafir meze çiqa necis in a pîs in. Pîsîtî ji devê wa diherikê. Laneta Xwedê Teala li ser kafira bê. Xezeba Xwedê li kafira bê. Cehennem cihê we kafira ye. Meraqa nekin. Ey kafir no. Ji bo ku hûn qewmekî pîs in, yanî îdî em ê em ê Hesên in no, îdî em gotina nabêjin. Hûn jî gelî temaşewana bi çavê xwe bibînin medin ev kafir çiqa hê jî mislimanê me yî cahil û ehmeq hene divê êzîdî birayê me ne. A dê dî ji xwe re birayê xwe bibînin. Ey ew mislimanê ehmeq û cahil û nezan. We ti tişt dînê xwe fêm nekiriya. A hûn dibê êzîdî birayê me ne, a dê dî birayê xwe bibînin. We birayê xwe dîtin. Ya ew êzîdî we nakine bira ji xwe re hûn wa dikine birayê xwe. Hûn weke wan in. Hê jî hûn Êzîdiya dikine birayê xwe. Dê birayê me Êzîdî halo, birayê me Êzîdî halo. Û nabînin mesajê wa. Heke hûn misliman in, li ser dînê xwe bixeydin. Xebera bi Muhammed dikin aleyhissalatu vesselam. Xebera bi Quranê dixin. Xebera bi Allah Teala têxin. Xebera ku ana bi min kirî, ji min re ne wilo derd ez pê naêşim. A vaya xebera me zine bi mesajê wa bi erebî ne û nabînin. Van Êzîdiya, va kafira. A vana kafir in. Yê ku îslamê dîn qebûl neke hemû kafir in. Fillah jî, yehûdî jî bê, êzîdî bê, mecûsî bê, komûnîst bê, ateîst bê, laîqliq bê, demokrat bê, hînduîzm bê, şîntoîzm bê hemû kafir in. Kafir jî zalim in. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Înnemel muşrîkûne necesûn. Muheqeq muşrik a necis in, necis. A bayê we necaseta wa dît. Ana ev firax, ev galon, ava tê de bê wê av li va da biherikê. Dims e tê de bê wê dims biherikê. Mast tê de bê wê mast li va da xuya bikê biherikê. Çi di nava vê firaxê de bê ew ê derkevê derva. Haydî di nava va kafira jî pîsîtî heye, ew pîsîtî cana ji devê wa derdikeve. Mezin we dît? Hê jî Misliman nema ehmeqê nezanê cahil hene, tiştek ji dînê xwe fêm nekirine, dibê Êzîdî birayê me ne. Ha dê dî biratiya ew xwe Êzîdiya bibînin. Hûn jî însan ne weke wa pîs in heta hûn wa dikine birayê xwe. Ne Fileh birayê min in, ne Êzîdî birayê min in, ne Yehûdî birayê min in, ne Mecûsî birayê min in, ne ateîst birayê min in, ne laîqliq birayê min in, ne demokrat birayê min in, ne komunîst, ne ateîst, ne sosyalîst. İnnemel mu'minûne ixwetun. Mu'min, bawermend tenê bira ne. Yê ku îmana wî bi Allah Teala, bi roja qiyametê û pêxember û bi Îslamê hebe, ewana bawermend in, ew birayê min in. Evan Êzîdiyê hal û genî, evan Fileh û Yehûdî û Mecûsiya, evan ateîsta, laîqliq û demokrat û komunîst û sosyalîsta ne birayê min in. Em ne birayê hev in û heta qiyametê jî em neyarê hev in. Di navbera me wa de kîn û buxd heye. Misliman û kafir ti carî nabine birayê hev. Kafirê kafir. Hê jî Misliman nemay ehmeqê nezan tiştek ji dînê xwe fêm nekirina. Yekî kafir dimirêt bê rehma Xwedê lê bî. Yekî êzîdî dimirêt bê rehma Xwedê. Yekî fillah dimirê dibê cihê wî cennet bê. Ya Allah Teala dê ez rehmê li kafira nakim ya. Hûn çi û ma rehme ji kîsî we ya? Ma rehma Allah Teala destê te de ye gotin bê rehma Xwedê li wî kafirî bê. Allah Teala dê ez rehmê li kafira nakim. Tu çima rehma Xwedê tu dê wî kafirî? Ê rast bê bê êzîdî birayê min in. Ê tu jî weke wî gotibê ew birayê min in axwe tu jî bûyî ew. Çênabê Misliman û Fillah û Yehûdî birayê hevdû bin. Law evanê wilo hûn qasî wa Êzîdiya jî hûn hûn ser dînê xwe naxin. Hûn dibînin Êzîdî çiqa tên. Ya û dînê wa dînekî batil e ji ser dînê xwe re tên. Tavî êdî heqaretê li Îslamê dikin. Em wilo nab em dibê heyra dînê we ne heq e û xilas. Tiştekî dî me negotiye, me xeber me ber me nekirine. Me çêr û mêrê pîs me negotine ji wa re. Em dibê dînê we ne heq e û xilas. Ê hûn mêzêne xebera bi Muhammed dikin aleyhissalatu vesselam çima wina xeydin ey Misliman lo sixta. Ê Ey Mislimanê sixte hûn çima naxeydin? Kafirê kafira. Laneta Xwedê li ser kafira bê. Mam kêra bo dikin? Na em bi inne dîn indallahil islam. Dîn li cem Allah Teala dînekî İslamê xilas. Al ser wî Êzîdî na ev qehra min e ku ez qeherîm, ez ne ser xeberê wî kafirî ez xeyîdîm. Ez ser êdî va mislimanê sixte got bi Êzîdî birayê me ne fillah birayê me ne ha dê êdî ji xwe re bibînin pîsîtiya wan. Ez li ser va mislimanê sixte dixeyîdim. Ev adiziya min ne ji bo wa xebera bû. Wî kafirî ev xeber kirin ez ji wa xebera ez adiz nebûm. Êdî qehra min, adiziya min li ser va mislimanê sixta. Bi devê xwe dibe misliman lê tiştekî îslamê nizanin. Hê dibê wela Yehûdî û filah û birayê me na, Yêzîdî birayê me na. Heke tu mislimanî wa neke birayê xwe. Heke tu atkê birayê xwe nexwe tu ne mislimanî. Xilas. Di her tiştekî de hikmetekî îlahî heye. Allah Allah. Ka were hevalê Weysî. Em ê heta rih me de heye em ê bêjin. Laneta Allah Teala li ser kafira ye. Laneta Xwedê Teala li ser zalima ye. Kafir zalim in û muşrik necis in û xilas. Em ê wilo bêjin. Û dînê xeyrî îslamê ne dînekî heq e. Xeyrî îslamê hemû dînê batil in. Yê ku îslamê dîn qebûl neke hemû kafir in. Em ê vê gotinê bêjin. Hûn pê aciz jî bin, hûn biteqin, hûn bibeecin, hûn bipeqin jî em ê bêjin. Û hûn jî pîsîtiya xwe dewam bikin. Ha, hevalê Weysî. Çawa yî Seyda tên destê te? Estağfurullah can Sami baş xwe baş razî hûn çawan baş. Ya Xwedê Teala bela xwe bide van Êzîdiya ku yek ji wan nemîne biçûkê wan bigire heta mezinê wan. Belam bi ecîm van Êzîdiya re ya û kav li kur in nexuyane jî. Dan ji abar de wê xwe Teala bela xwe bidê wan. Wê xwe Teala her carê zalimekî mezin ma Mislimanê Rojhilata Navîn mezin ma Mislimana mezin ma Mislimana me dev ji Îslamê berda Allah Teala zalim musaletî ser serê me kirin. Ew Êzîdî jî wilo pîs bûn Allah Teala zalimekî weke DAIŞ'ê musaletî ser serê wan kirin. Gona pîs vana Xwe Teala zalimna bi zalimna ceza dikê. Mesela ew pîs in, Xwe Teala zalimekî dişêne ser serê wan. DAIŞ zalim bû, zalimekî bi zalimekî ceza dike. Mesela Saddam Huseyn zalim bû, Xwe Teala zalimekî ji wî zalimtir Amerîka şiyande ser serê wî. Ew êdî zalim e, zalimekî dişêne. Xwe Teala zalima bi zalima ceza dike. Mesela me Mislimana jî me dev ji Îslamê berda, Xwedê Teala zalim musaletî ser serê me kirin. Mesela do pêr Sûrî xira bû, Libya xira bû, Awadî xira bû, siba dora me ya. Me dev ji Îslamê berda wê Xwedê Teala zalimekî şêne ser serê me ku me bi wî zalimî ceza bike. Ê ew jî ya pîs bûn heta Xwedê Teala zalimekî weke DAIŞ'ê bi ser serê wa de şiya. Guna pîs mana Xwedê Teala wa ceza nedikin destê zalimekî. Ka çi Êzîdî ne? Nalet were şeytan û Êzîdiya. Erê walla. Walla Seyda ez vêka xwe bi zor dikim Seyda. Ma ji vê pîsîtiyê meztir heye? Mêzene yaw şeytan hez şeytan dikin yaw şeytanê ku neyarê însan heye wî dihebênin yaw ê mayî dê hê bê çi ji ser şeytan dixeydin yaw Allah Teala dibê neyarê min e û neyarê we ye dibê laneta min şeytan e ewana şeytan ji xwe re dost qebûl dikin. Min got şeytan ji Êzîdiya baştir e. Hema ji te re bêjim. Ev Êzîdiyê pîş şeytan xerabtir in wala. Hevalê hev in. Şeytan bera wan çi ye? Ka Xwedê bela xwe bide wan Seyda. Hêviya min ji Xwedê ye ku ku yek ji wan nemîne. Wala hingê ji wan aciz bûme yaw. Ka tine li dora min tine wala li dora me bin em lê bela xwe li wan xista bi Xwedê. Erê Seyda. Ê de baş e hevalê Wesî. Seyda tên destê te Seyda. Estağfurullah ser çavar e ehlen ve sehlen. Xatirê te Seyda şeva te mîne xweş. Oxir bê çavar e. Meze dîsa kerî temaşevana. Ev adiziya min ne ser xebera wî şeytanî wî kafirî bû. Ji xwe kafir e wê kafirtiya xwe bike, şeytan wê şeytantiya xwe bike. Yanî mar jehrê bide ez ji wê ji wê jehrê adiz nabim. Lê ku navê wî misliman e û mislimantiya xwe nizane û hê kafir e dike birayê xwe aha ji wê ez adiz dibim. Ev adiziya min li ser van mislimanê sixta got dînê xwe navê wan bêya misliman in û hê jî dibê êzîdî birayê me ne ya. Hê jî dibê filah birayê me ne ya. Ya amê bê bêjin. Ji xeyrî îslamê kî dînekî dî qebûl bike jê nayê dînekî dî ji xwe re bigire jê nayê qebûl kirin û di axiretê de wî di xisarê de ye. Û kafir zalim in û muşrik necis in. Tamam. Însanê ku îslamê qebûl neke dibe kafir. Însanê kafir jî hemû zalim in. Her kafir zalim e. Kafirekî ne zalim nîne. Ku kafir be ew zalim e. Tamam. Û muşrik necis in. Avayê we necaseta wî muşrikî we dît. Kamera Tahir. Kamera Tahiro. Ya Allah ya Xwedê. Tahir, min kamera şiyan, tu çima qebûl nakî? Selamu aleykum mele. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ke Tahir. Ey wallah çawayî başî. Başî can sabê çawayî. Ez jî baş im walla îdare. Tu ji ku de yî? Bismil. Ku dera Bismilê? Gundekî ye Kopeklî. Kopeklî, ser çavar ehlen û sehlen. Belê. Tu ji ku yî? Ez ji Xelîla Kerboran, Mêrdînê nêzî Midyatê Hezexê Wadra me. He. Kerem ke min got pirsê te hene hevalê Tahir? Na. Wala hebkê hebû de. Te jê berd. Tu çi îşî dikî? Ez, ez öğrencî me. Erê. Tu ne feqîhî, tu feqetiyê jî nakî? Na. Em bibin feqî ew be qiyametî nalametî. Ji me feqî dernayê. Baş. Baş e naxwe tiştekî dibêjê hevalê Tahir. Na ey walla. Ê de baş e di nav Xwedê rehetiyê bidê te oxir bê. Oxir bê ji te re. Suretê Fatir ayet 24. Gelê temaşevanan. Suretê Fatir ayet 24. Dibe inna arsalnake bil haqqi. Ya Muhammed me tu şiyandiye bi heqiyê. Yani ev şiyandina ku me tu şiyandî heq a. Ev Qur'ana ku me ji te re şiyandî heq a. Kesê ku bê Muhammed ne pêxember a, eva bû kafir. Kesê ku bê Qur'an ne heq a, eva bû kafir. Beşîre we nezîre, me tu şiyandî ku tu bibê mizgînvan ji bawermenda re mizgîniya cenetê bidê wa û kafira jî bitirsênê bagirê cehennemê. În ente îlla nezîr. Tu nînî îlla ku tu wa hişyar bike. Ya Muhammed wezîfa te ew a tê ji kafira re bêje tê wa bitirsênê tê wa hişyar bikê bagirê cehennemê. Bila zanimin ku roja qiyametê li pêşiya wa ceheneme heye. Da nebe wela kesî ji me re negot. Êdî an em ji em ê vê wezîfê kin. Ey kafirno, ey fillahno, ey êzîdîno, ey mecûsîno, ey komunîstno, ey ateîstno, ey laîqliqno, ey demokratno, ey hindî, ey nizanim şîntoîzmno, ey budîstno. Werin îmanê bi Allah Teala bênin. Bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî, bi îslamê baweriyê bênin. Heger hûn qebûl bikin, li dinya û axiretê hûn ê di xilasiyê de bin. Roja qiyametê cennet ji we re heye. Heger hûn îmanê newênin, zanibin ku roja qiyametê cehennem ji we re heye. Li pêşiya we agirê cehennemê, agirekî dijwar heye. Da hûn nebe wela kesî ji me re negot. Inna we in yukezzibuka ya Muhammed heger vana te li vir rê bi qul bênin bê tu ne pêxemberî weke niha kafir derdikevin beze xebera bi Muhammed dikin hal vê dî hûnê wa dibînin wa kafira. Feqed kezzebe lezîne min qeblîhim kafirê beriya te jî pêxemberê xwe li vir rê qulibandin. Caethum rusulum bil beyinati Resûlê me digel mucîze û ayeta ji wan re hatin we bi zubûrî û bi kîtaba we bil kîtabil munîr û bi kîtabê ku ronak ronayî didan pêxember ji wan re hatin. Û we în min ummetin îlla xela fîha nezîr Tu miletekî bê pêxember nemaye. Îlla ummetek Me ji wan re nezîrek hişyarvanek me şiyandiye. Êdî yê ku îman neanî, suma exeztu lezîne keferû, yê ku îman bi wa pêxembera neanîn, min wan girt, yanî min ezab ser wa de şiyand. Fekeyfe kane nekîr. Ka êdî ev ezabê min çawa bû? Min ezabekî çilo bi ser wa de şiyand. Wa minen nasi wed dewabi hinek ji insana ji heywanata wel en'amî û dewara muxtelîfun enwanuhu rengê wa ne weke hev in. Kezalîke ew jî eynî wilo. Însanê ne weke hev rengê wa heywan û dewar û kêzik û kurmik teyrik. Innema yexşe min îbadîhî el ulema. Innema yexşe Allah min îbadîhî el ulema. Di nav ebdê Allah Teala de ê ku ditirsin kîn in alim in. Yani ê ku alim bê ew ji Allah ditirsê. Naxwe ku bitirsê mana alim a. Ku alim bê wê bitirsê. Gava netirsê mana ku ne alim a. Inna Allah ezîzun gafûr Allah Teala ezîz e û gafûr e. Di milkê xwe de bi her kesî karê û gafûr e guneha efû dike. Innellezîne yetlûne kîtab Allahî muheqeqa wanê ku kîtaba Allah Teala dixwênin ve eqamû salat û heqê li mêjê têne cih ve enfeqû mimma rezeqnahum û ew rizqê ku me daye wana di xerc dikin sirren ve elaniye bi dizî û eşkere. Ha vana yercûne tîcareten len tebûra ew tîcareteke wilo hêvî dikin ku ti carî xilas nebê yanî em ê xêra we ucreta we em ê bidine we. Liyuweffiyehum ucûrehum Allah Teala ucreta wan bidê we we yezîdehum min fezlihî û ji fezl û kerema xwe li wan zêde bike. Înnehu gafûrun şekûr. Allah Teala Gafûr e û Şekûr e. Guneha efû dike ê mislimana û îbadetê wan jî qebûl dike. Wellezî ewheyne îleyke mînel kîtab Ew tişta ku ji kîtabê, ji vê Quranê me ji te re wehî şiyandiye ya Muhammed, huwel heq. Ew kîtab heq e. Naxwe yê ku bê ev Quran ne heq e ew bû kafir. Yaw kafirtî çilo ye? Tiştekî ku Allah gotibê red bikê. Allah Teala dibê ev tiştê henê spî ya dibê na wela reş a. Allah Teala bê ev tiştê henê reş a dibê na wela spî ya. Ava tu bûyî kafir. Allah Teala dibê ev kitaba ku tiştê ji vê kitabê de me şiyandin heq a dibê na wela ne heq a. Ava bû kafir. Tamam kafirtî ew li bi yek tiştî tenê jî însan dibê kafir. Allah Teala dibê ev qelpaxa sohra dibê na wela a zera a şîna tu bûyî kafir. Xilas. Museddiqen lima beyne yedeyhi. Ev Quran kitabê beriya xwe Tewrat û Încîl û Zebûrê rast didêrê. Yanî dibê Tewrat, Încîl, Zebûr jî kitaba Allah Teala ne. Lê belê niha pê lihîştine, xira kirine. Welew ya heqîqî ma bê jî em biya wê nakin. Em ê biya Quranê bikin. Inna Allah bi ibadihi le xebîrun basîr. Allah Teala ebdê xwe dizanê û wa dibînê. Ha. İnnel muttakîne fî cennatin ve neher. Muhakkak insanê muttaqîn di nav bağ û baxça de ne û di nava çem û robara de ne. Fî meq'edî sidqin di devereke rast de ne, ciyê rastiyê de ne. Inde melîkin muqtedîr û li cem milûkekî yanî wî Allahê ku muqtedîr yanî qeweta wî bi hemû tiştî heye li cem wî ne. Ya ev vî hevalî eyna tu çi dipirsî? Muhammed aleyhissalatu vesselam ereb e. Ev pirsa te ne tu pirsek e. Ev pirseke şeytanî ye. Çawa tu dibê ma Muhammed ereb e yan kurd e? Tu çi dibêjî? Derdê te çi ye? Muhammed aleyhissalatu vesselam ereb e. Quran jê re hatiye bi erebî. Di nav qewmekî ereb de hatiye û ereb e. Lê mana wê ne ew e ku pêxemberê ereba tenê ye, heta qiyametê pêxemberê hemû însana ye. Wa ma erselnake îlla kaffeten linnasî beşîren we nezîra. Me tu şiyandiye ji hemû însana re, bi beşîrî û bi nezîrî. Got mizgîniyê bide ehlê îmanê bi cennetê û yê kafir jî tu wa bitirsênê bi cehenemê. Xilas! Allah Allah. İnsanê kafir ya wallah texlîtê insan. Heyra ev ame bê kafir. Ana du qismê insana dünyayê heye. Ya bilal zora we neçê ya. Di dünyayê de du sınıf, du qism insan hene, du sınıf. Allah Teala dibê huve lezî xelaqekum. Ew Allahê ku hûn çêkirine. Allah hûn çêkirine, hûn xuliqandine. Feminkum kafirun ve minkum mu'minun. Hinek ji we kafir in, hinek ji we mu'min in. Yanî du sinifê insana hene. Yan mu'min in, îmanê bi Allah Teala bi roja wî pêxemberî roja qiyametê û pêxember û kîtabê wî tênin. Yan jî qebûl nakin û bûne kafir. Yan yê ku pêxemberê dawiyê Muhammed qebûl neke, kîtaba dawiyê Quranê qebûl neke, ew dibe kafir. Xilas. Di dewra her pêxemberî de yê ku îmanê bi wî pêxemberî nanîbe dibe kafir. Di dewra Îsa de kafir kî bûn? Yê ku îman bi Îsa neanîbûn dibûne kafir. Yê ku îman bi Îsa anîbûn ew dibûne mu'min. Êdî piştî Îsa re Muhammed hat. Di dewra Muhammed de kafir kî ne? Yê ku îmanê bi Muhammed bênin ew mu'min in. Yê ku îmanê bi Muhammed newênin ew kafir in. Xilas. Guhana êdî piştî Muhammed re pêxemberekî dî werê. Yê ku îmanê bi wî pêxemberî bênê ew dibê mu'min, ku îmanê bi wî pêxemberê nû newênê ew dibê kafir. Lê belê piştî Muhammed re pêxember nema tên nînin. Xilas. Mesela Suretê Fatir ayet 36 Gelî Müslümanek wê xwe bidinê de dibê wellezîne keferû ewanê kafir lehum naru cehennem wanê kafir ji wara agirê cehennemê heye. İnsanê ku bê ji kafira re agirê cehennemê nîne ew dibê kafir. Allah Teala dibê ji kafira re agirê cehennemê heye tu bê na wala kafir naçine cehennemê. Ava êdî tu bûyî kafir. Allah tiştekî dibêje tu redda wî bikê, tu ziddê wî bêjê tu bûyî kafir. Allah Teala dibêje ji kafira re agirê cehennemê heye. Tu bê na wala kafir naçine cehennemê, kafir jî wê çine cennetê, ava tu bûyî kafir. Tu jî bûyî weke wî, tu bûyî kafir û êdî ji we her duwarê jî agirê cehennemê heye. La yuqza aleyhim feyemûtû. Hukm li wan nayê kirin ku bimirin, namirin. Yanî di cehennemê de mirin dest wan nakeve. Got bêemê xwe ji wî di wî ezabî xilas kin. Wela yuxeffefu anhum min ezabîha û ezabê cehennemê jî li wan sivik nabe. Ha kezalike neczî kulle kafûr ha her kafirî em ê halo ceza bikin ha. Fehmû? Yanî di cehennemê de kafir namirin û ezabê wê jî sivik nabe. Ezab sivik nabe. Ha em ê kafira ha lo ceza bikin ha ey kafirin û zanibin cezayê cehenemê li pêşa we ev e. Êdî hûn dixwazin misliman bibin û dixwazin nebin. Ey va mislimanê got be misliman in. Heyra nebê rehma Xwedê li kafira bê ya. Allah Teala dibê ez rehmê li wan nakim dibê cihê wa cehenemê ya. Nebê rehma Xwedê lê bê. Ya Allah Teala rehmê li kafira nake ya û dibê cihê wa cehenemê ya. Kafirek dimirê tu dibê cihê wî cenebê. Sanatçîkek, şerqîcîkek, futbolcîkek, siyasetçîkek, serokek mezinek, îşadamiyek, futbolciyek, sînemacî, mankên, dansoz, yek dimirê qezetecî felan vanê meşhûr zalim in, kafir in, dimirin. Milet dibê rehma Xwedê lê bê, cihê wî cennet bê, mekanê wî cennet bê, qebra wî tije nûr bê. Yaw tu çima wilo dibêjî yaw? Allah Teala dibê ez rehmê li wan nakim tu çilo rehmê tu ji wan re dibêjî ya. Yekî got neyarê te bê tê qenciyê lê kê na ê Allah Teala jî dibê kafir neyarê min in ez qenciyê li wan nakim. Ayeteke din vî hevalî ji me re ayetek anî. Hevalê metîn dibê innellezîne keferû muheqeqa wanê got kafir bûna. Wa matû we hum kuffar û li ser kafirtiya xwe mirbin, haûlaîke aleyhim le'netullahî wel melaîketî wen nasi ecmeîn. Min le'neta Xwedê jî li wa ye û ya melaîketa û ya hemû însana. Ez e ayeteke din ê. Hevalê Metîn mala tava Xwedê ji te razî bê ji bo vê ayetê te anî bîra me. Mezina, Innellezîne keferû muheqeq wanê ku kafir bûne. Yanî kîtaba wî pêxemberê wî qebûl nakin. Îslama wî dîn qebûl nakin. Bûne kafir yanî kafir mana red înkar kiribin. Wa matû wehum kuffar û li ser kafirtiya xwe miribin. A ulaîke aleyhim le'netullahî le'neta Xwedê li wa ye wel melaîketî wen nasî ecmeîn. Le'neta Xwedê Teala li wa ye. Evî hevalê metîn gelî me tora wî biloqe nekin. Wî bêdeng nekin. Ew ayeta ji me re tênê. Tamam. Ew ya metîn ji me re ayeta dinivîsênê. Ev hinek va kafirê êzîdî û filaha hene bi erebî xeber mebera dikin. Yê wa erê ew xebera dikin. Lê ev metîn ayeta ji me re tênê. Xwedê jê razî bê. Erê. Ew metîn ew yê wî ayet in. Ewanê dî fehşatî pîsîtiya xwe dine nîşandan. Elhamdülillah. Ya kafir nû hişê xwe binde serê xwe. Tewbe bikin. Müslüman bibin. Vallahi cehennem heya. Hûnê bimirin hûnê hene cehennemê. Amalê medenî kerem kam. Selamu aleyküm Havale Seyda. Medeni. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa Seyda başî? Baş, ben sabi Xwedê ştazim. Hûn çawa baş. Bes abi rehma Xwedê bavê te. Wala te zaf delal anî te ziman rehma Xwedê dê bavê te be Seyda. Te jî Xwedê ştazim. Ya wala ev Êzidiya nizam dawa çi dikin ya? Dawa çi dikin? Li xezeb li benda xezeba Xwedê ne. A li benda xezeba Xwedê ne ku Xwedê Teala xezebekê bi ser wan de bişêne. Ê wala ji xwe Xwedê Teala xezeb ji ser wan de şandiye bi devê xwe dibêjin 74 ferman ser me de hatiye. Qey hêj ew ê çi xezeb bi wan ke? Ne hê hê maya. Ev hê 74 Erê ya Xwedê Teala her carê zalimekî bi ser serê wan de dişêne. Herî dawî zalimê DAIŞ'ê bi ser serê wan de şiyand. Rast. Xwe Teala zalim na bi zalim ne ca. Ana me jî, me jî me dev ji Allah Teala kîtaba wî berda me çû laîqliq û komûnîzm û sosyalîzm me anî, Xwe Teala zalim û seletî ser serê me jî kirin. Ma îro dewletê Rojhilata Navîn ana ana dewletê Rojhilata Navîn miletê wê bê qanûn û nîzamê Ewropa anîne nav xwe Xwe Teala zalima mezin e loma em jî di nava şer de ne. Bela Xwe Teala me jî me ceza dike. Her zalimekî bi zalim ceza. Aynı aynı wisa ye wala wallahi yani heqê wan tune heqê wan tune yani çaxê hûn tên sêrtkirî de ka çêra nekin yani dibê xeber xebera nekin. Zav eybe ji wan re yani. Ya dînê we ji we re dînê me ji me re qey pêşqaşê dînê we nebîye. Ana ya dims. Dims, dims. Got dimse di nava vî galonî de bê, mecbûr e dims canel va de biherikê. Got mast tê de bê mecbûr e mast xuya bikê. Çi di nav de bê ew ê xuya kê. Ê heyra ev kafir jî çi di nava wa de bê mecbûr e ji devê wa derkeve ya. Wala rast e û ca kêmasî henek Mislimanê me jî hene ji qewlê te va çawa dibên birayê me birayê me hewke ew ji xwe ew ji xwe kurdîtî qebûl nakin dibê ji xwe em êzidî ne em ne kurd in jî. Erê erê evan êzîdiya dibê em ne kurd in dibê em êzîdî ne dibê em ne kurd in. Na na yanî ew ez a rast reç me programa Seydayê Feyzullah Yalçın tên zaf têne qatilmişê wir dine Seyda dibê ji xwe em xwe em ne kurd in em êzidî ne ji xwe. Kurdîtî jî qebûl nakin yanî îca hinek însanê me hinek însanê me yê Misliman jî ser wan têne xapandin. Divê qey ji xwe birayê me ne helkî ji xwe ancak Misliman însanê mumîn be birayê hev. Kafir kafir nabe birayê Mislimana. Xwedê Teala ji xwe di Qur'ana Kerîm de di Qur'ana pîroz de dibê ez Qur'ana pîroz de dibê dibêje rehim li kafira nakim yanî. Ew belkî di Qur'ana pîroz de min bi tirkî xwendibû seyda ew ayetek hebû wela vêga ayet nayê bîra min dibêje di maniya wî de dibêje ki ev ayet ji bo wisa hatiye dibêje ki bi eshabiyek bavê wî dimire diçe ba pêxember îca pêxember jî wî naşkîne dibê were ji bavê min re dua bike. Dibê were dua bike îca pêxember wî naşkîne. Demek ki eshabiyekî zaf kêfa pêxember jê re da sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê were ji bavê min re dua bike pêxember demekî di wê arê de dua dike îca ew ayet tê Rebbil Alemîn dibê ez dibê tu çixayî dua bikî dibê xilasbûna wan di destê min de ye. Ez rehim li kafiran nakim. Bê mezinê minafiqa bû ew însan. Êdî vêga ayet nayê min. Îca Xwedê Teala rehm kafire nake yanî bira Mislimanê me jî xwe nexapînin. Çiqa jî baş be başiya wî li dinya wî dimîne. Erê. E mala te ava ser ya. Ya te jî şeva mîna xweş. Ehlen ve sehlen. Xweda ji te razî bî oxir bî ehlen ve sehlen. Baş. Wehum evan kafira yesterîxûne fîha di cehenemê de dikine hewar hewar û qareqar û barbara waya. Dibê çi? Dibê Rabbena hey Rabbê me exricna me ji vê cehenemê me ji vî agirî me derxe me vegerêne dinyayê ne'mel salîhen em êdî vê carê emelê salih qenc û baş em ê bikin. Yanî em ê îmanê bi te bênin, em ê qanûna te, kîtaba te, îslama te, pêxemberê te em ê qebûl bikin. Em ê emelê salih bikin. Xeyrellezî kunne ne'melu. Ne ew emelê ku berê me dikir. Em êdî vê carê qenciyê kin. Êdî Allah Teala cewaba wa didê. Dibê ewelem nu'emmirkum ma yetezekkeru fîhî men tezekker. Ma emrekî ku têra we hûn tê de ji xwe re îbret bistênin ma têra we emir me nedawa. Ê ku bixwaze îbret û şîret bigirê me emrekî wilo me têra we me dawa. We caekumun nezîr û hişyarvan yanî pêxemberekî ku we bitirsênê ji we re hat. Ava em jî wê wezîfê dikin em qirka xwe diqelêşin li ser va TikToka li ser va Facebooka em vê heyra em we ditirsênin ey kafirno werin îmanê bênin cehennem li pêşiya we ye peyre hûn ê poşman bin. Hûn ê di cehennemê de qareqarê hewar hewarê hûn ê bikin hûn ê me mevegerîne dinyayê. Em ê êdî qenciyê bikin, başiyê bikin, îmanê bênin. Wê Allah Teala ji we re bêje, ê ne ji we re digotin, pêxember ji we re hat. Alim warisê pêxember a qirka xwe diqelaşt ji we re digot. Me têra we me emir dabû we çima we îbret negirt? Fezûqû de hûn jî zewq bikin agirê cehenemê. Fema lizalimîne min nesîr. Ji zaliman re ti alîkarvan nînin. İnna Allaha alimu gaybi semawati vel arz. Allah Teala zanayê bi tiştê erd û asîmana ê xeyb ê ne li ber çav. İnnehu alimun bi zati sudur. Allah Teala bi tiştê dila de zanê. Erê wallah. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja ma ne bes e. Em naberekê nedinê de gelo. Ka were, ka were hevalê can. Were hevalê can were. Xalê mala selam aleykum. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu baş inşallah xalê mala. Hay canê te sabi baş Xwedê ji tazî çawan baş. Xwedê saxe canê te pirsik miş te hebûya. Kerem ka. Ya of keçikek em hecê dikinê û em hema dixewna xwe dibînin. Ev çima wê dixewna xwe dibînin û me dev şev jî berdayê. Yani tu dibê yani bila em dixewnê de ez nebînim. Na na min got yanî çima dikeve xewna min de. Me dev şev Ya berdaye xewn- dawe xilas bûye. Mesela ji xwe dev ji hevdu berdin. Hake te çû te xwest da da nedan telefon melefon xilan xeberdan merebendan haram e guneh e. Çê nabe. Wî dî xewn jî ew dî îşê Allah Teala ye. Çima mo xewna dibînî dî ew îşê Allah Teala ye nizanim. Erê wallah. Erê xwe Meşxele meşxele derkin. Ê mal mala wan nexwest wilo tişmiş çêbû. Û ji sê der pez dixew dibînim û got ka ez ê ji mala bipirsim. Wala te jî te qencî kir te camêrî me kir te me xistî ayînê de. Belê. Wallah îdî em nizanim. Em ji wê dê fêm nakim. Erê Xwedê. Maliya Xalê Seyda. Ê de baş e de oxir bê ser çavara ehlen ve sehlen. Oxir bê. Selahaddin, ka wele Selahaddino. Alo. Bakalım ne? Selahaddin. Alo merhaba. Ben mecem carnan kim ay biçi. Merhaba ser çavanım sen. Çay kalın. Wê canê te saxê Xwedê ji tazmûn çavan. Mecem şeşe de ta zanım. Mugo xale cana mecem çaz şeğulum. Ne lel meja te karê tu bişuxulê jî welew tu bişuxulê welew tu çi jî bikê li mêja te ji wî şuxulî ferztir a. Ne lel meja te li te herê. Ma tu ne zarokî. Ez saet ez ayartım ya sıba tene. Na ya siba jî bila te. Êvara zû raza. Û telefona xwe di saeta wê de eyar ka û ji dê bavê xwe re ji birayê xwe re ji ehlê mala xwe re bê min şiyar kin. Bê min bi zorê min rakin. Bê avê bi min de bikin. Gava ez nerabûm avê bila bi te de bikin. Yanî bila bi kotek te rakin. Çend car narakin ava. Bila te rakin. de gerek. Gune stûyê te de jî û stûyê wa de jî ya. Hewela divê got te rakin. Wa de bixeyde. Xebera xebera. Baş Mala tava de şazi be. ha. Ser çavan. Salih Khalili. Xalo merhaba. Wey merhaba ser çavan. Ma xalo. Ho ho. Kerem kam. Mugo merhaba şeref دائما. Merhaba ser çavan ehlen ve sehlen. Pırsaka miş heye. Kerem kam. Ev ev zulma go zulma go ser bir milletê me dibe çima malal camiye behsê nakin ta behsê xwe tenê dike. Ya a vay ama he aba kamera ştera aba te ati canlı yayını de kerem ke tu bahs ke. Kerem ke okî got bir dibe kerem ke bahs ke. Ama ama tu wekîlê mala. Wekî got bir mala bir nabin mala ditirsin mala newêrin a kerem ke debêja. Debêja. Ha musade ştera kamera ştera û de kerem ke bêja. Seyda de hê de hê de bêja. Xebera xebera. Ya bêja wekî got de kerem ke bêja he. Wexta zulüm hebe ne göre ba mane ne göre ba mane go mala bêje be ola zulüm ser bir milletê heye gerek. De kerem ke hayra vat bir dibe. Mezene mala mezene ego bir bibe vazifa wiye. Kî bir bibe vazifa wiye. Mala bin mala ditirsin ha kerem ke daydi. Tu bir dibe de kerem ke bêja. Daydi de bêja. De bêja tu çima çivî? E de bêja ava televizyona te jî heya, ava interneta te jî heya, ava Facebooka te heya, ava TikToka te heya de bêja he. De bêja, de bêja. Wekî got bîr dibe ê de bêja. Mala bîr nabe. Mala Newêrê, mala Mehmûra. Ê de bîr ê de heydê de bêje ê de tu bêje he. Kî zanibê mecbûr e bêje êva tu zanî wekî got tu zanî tu jî bûyî mala. Tu jî di vê meseleyê de tu mala yî. Kî çi zanibê bila wê bêjî. Ê ana tu bi wê zaneyê de kelim ke tu jî bêje heydê. Tişta got tu zanê bêje mala nizanin. Tamam. De heydê bêje. De derkeve bêje. De heydê. Heydê bêje. Allah Allah. Of of. Ê de were Polat. Ê de qemera bişêne da ez qebûl kim. Ercan, were Ercan û Ercano kerem kam. Ercan Ercan, were Ercan. السلام عليكم مرحبا ser çavana. Ehlen ve sehlen. Çavay tu baş e? Canê ve sami baş wî çawanin. Sağ ol Xudeş razı be rehmet doy bavê te be. Kêf hal durum çi iş sünne? Elhamdülillah elhamdülillah zaf hoşam. Sağ ol Xudeş razı. Ya me çikişler bu kata hoca. Bêjam. Ya me du heb aniye. Ey. û her du jî ez dikim wek hev. Ey. û yeka din jî ji min pir ji min hez dike. Ey. Ê ez çawa bikim? Ama aşık tu çawa ki keyfa te zanî. Keyfa te çawa zanî wilo Ê mesela cayekî bînin helal e ne helal e. Tu jî zanî ku helal e. Ama ez wan dikim wek hev tu hat tu Tamam tu weke hev bigirî sorun aferin. tu sıkıntı Ve tune hak te adaletê bikî. Te adaletê bikî baş e. Darbaş yer dinim ez hatım dikim. E aferin. û her roj tu li mala yekê doro doro. Îro li mala vê sivan mala ya dî doro doro tu dikî. Adaletê ez dikim hoca. E tamam aferin. Êna xwe ne çar e êna xwe du dî jî bêne bila bêne çar. Aynen aynen were rast e. Çar e heqê te çar in. Piştî ku tu edaletê dikî heqê te çar in. Ê ku edaletê bikî heqê wa çar in. Tamam. Ne günah. Dengê te nayê. Dengê te qut bû, dengê te qut bû. Dengê te nayê. 24 saeta li vê malê, 24 saeta li mala ya dinê. Hekarekê xanîkî wa hebe, 24 saeta li vê malê, 24 saeta li mala dî. Günah tune ne Eger xanî wa nebe, her du di eynî her du di eynî xanî de bin odeyê wa veqetandî. Êvarekê li oda vê razê û êvarekê li oda ya din tê razê. Fêmû? Kesê ku ji xwe bawer bê, karibê bê ez ê edaletê bikim, bila çare bê. Wextê ku tu Xaniyê min Allah Teala dibê ku tu ji çarqato ye. xwe ne bawer bê, wextê ku tu ji xwe ne bawer bê dibê yekê. Dengê we qut bû dengê. Heke tu ji xwe bawer bê, duwa siya çare bêne û tu ji xwe ne bawer bê, bila yek bê. Tamam. Azad. Were azado. Azad. Xudeş te razı be. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Asya dilê me ye Asya. Tune o zaman. Kurma hûn erd hûn her du li eynî civatê ne. Hoca sewalek min jî ji te heye. Min got ew Ercan Ercan jî li wir e hûn li eynî civatê ne. Xoce Dengê te qut bû dengê. Na na xoce. Dengê te nayê. Dengê te nayê, dengê te nayê. Dengê te qut bû. Vayekî dî jî Êzîdî qemera şandiye. Heyra vanê Êzîdî hûn e pîs in, hûn e necis in. Ez qemera ji we re naşînim. Hevalê poyra ser çavan. Ney temaşevana gelê xuşk û birayên hêja. Sûretê Seba ayet suh dudo û suh sê gelê temaşevanan. Dibê qalellezîne stekberû Dibê van serok û giregir û pêşîvanê kafira gotin. Van îlahê sixte û Rebbê sixteyê ku qanûna çêdikin. Van taxût û zalima ê ku milet li pey wan diçin û wan dikine serok û mezin ji xwe re. Amana roja qiyametê dibêjin, Lillezîne stuz'îfû, ji vayê miletê di bin destê xwe re ê zeîf û belengaz ku li pey wa hatin. Yanî serok û giregir ji vî miletê li pey xwe re dibêjin, ê ku di dinyayê de daye pey dînê wan û şopa wan û partî û tuzuka wa û qanûn û demokrasî û laîqlik û komunîzma wa. Divê enehnu sadadnakum anil huda ba'de iz ca'ekum Ma piştî ku hîdayet ji we re hat ma me berê we ji vê hîdayetê zîvirand. Ê bel kuntum mucrimîn Wile kafir bûn, wile pîs bûn, wile gunehkar bûn. Yanî van serok û mezinê dinyayê ku însan li pey wa diçin, Qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl dikin, roja qiyametê ji vayê bin destê xwe re dibêjin dibê ma me berê we ji hîdayetê û riya rast me zîvirand. No, hûn ji ber xwe hûn ji rê derketin. Weqale lezîne stuz'îfû lillezîne stekberû. Êdî vanê zeîf miletê ku li pey seroka çiwa, ji wan serok û giregir û padîşah û qiral û serokwezîrê xwe re dibêjin, Bel mekru leyli wen nehar, wele bi şev û ro we pîlan çêdikirin, iz te'murûnena, we emrê me dikir en nekfure billahî, we emrê me dikir we digot bibin kafirê bi Allah, we nec'ale lehu endaden, got em bibine kafir û em jê re şirîka çêkin, we emrê me dikir. Ve eserrun nedamete lemma ra'ewul ezab. Wate goyî dî ev kafir bi çav ezab dikevin, poşmaniya xwe dine nîşandan dibê ah xwezî me bi ya wa serok û mezina nekiribana. Ve cealnel eglale fî e'naqil lezîne keferû. Em toq û zincîra dikina stûyê vayê kafir de. Hel yuczewne îlla ma kanû ye'melûn. Cezayê ku kirin bê çi emel kirine ji wî cezayî pê ve nabînin. Wa ma erselna fî qeryetin min nezîrin di tu gundekî de me tu pêxember neşiyandin. Ê çi pêxemberê ku me şiyandine ji qewmekî re, ji gundek û bajarekî re. Îlla qale mutrefuha van zengînê wa, serokê wa, pêşîvanê wa digotin, Înna bîma ursiltum bîhî kafîrûn. Digot em kafir in, em vî tiştê ku hûn pê hatine şiyandin, vê pêxembertiyê, vê kîtabê, vî dînî digot em pê kafir in, em qebûl nakin. Yanî gava pêxember dihatin ewil kê qebûl nedikir? Evanê zengîn, ê di xweşiyê de, ê serekê giregirê wana digot em vî tiştî qebûl nakin. Ewil ê feqîrê belengaz îmanê pêxembera tênin. Vanê zengîn îmanê pêxembera nayênin. Vanê giregir, serok û mezin, mesela sanatçî, şerqîcî, futbolcî, sînemacî, dansoz, tiyatrocî, van qezetecî, siyasetmedar. Evane zû bi zû îmanê nayênin. Çima wextê ku bênin ew menfîet ji destê wa diçê. Erê. Elhamdülillah. Gelê temaşevana em ê naberekê bidinê de. Nabereke kin û em ê dîsa dewam kin. Ne bes e. Gelê temaşevana bibêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.